Silav êvar baş, şev baş, hevan no. Îro mijwara bültenekî têr û tijî amade kiribû, gelek rengîn bû, ji deverên cuda ên cîhanê nûçe hebûn, agahî hebûn, di derbarê pêvajoyê de hin teqên dawî nûçe hebûn, tiştê girîng bûn. Dîsa jî ez ji wara pêşkeş bikim lê vê êvarê di derbarê êrişa li ser her du taxên Kurdan Şêx Mexsûd Eşrefiye de nûçe ket ajansan paşê me telefonê herêmê kir. Ji ciyê cîn ji me ra agahî hat ku rast e hêzên dewleta Tirkiye, çeteyên dewleta Tirkiye êrişê Şêx Mexsûd û Eşrefiye kirine. Çima ez dibêjim hêzên girêdayî dewleta Tirkiye? Ji ber ku hevan vê gavê tu derdê rêveberiya Şamê tunê êrişê her du taxên Kurdan bike. Ev ne li gorî menfaetê wan e. Çeteyên ku êriş dikin bi temamî girêdayî dewleta Tirkiye ne. Hûn dizanin îro Yaşar Güler Wezîrê Parastinê Tirkiye, Hakan Fidan Wezîrê Karê Derve Tirkiye, İbrahim Kalın Serokê Mîtê bi tevê heyeta xwe ve şêwirmendê ez bawer dikim sefîrê wan ê nû yê Şamê jî hebû bu ara. Çûn Şamê hevdîtin pêkanîn bi Ehmed Colanî re û bi kesên din re lê hevdîtina wan bi ser neket. Tiştek ku dixwestin ji rêveberiya Şamê bi dest bixin nekarîn bi dest bixin. Veya di dilê wan de bû dert. Ew çi dikin ji bo ku meselê xirab bikin radibin çeteyên xwe dixin hereketê û dajon ser her du taxên Kurdan. Ji ber ku ji wan wetirê zora wan li Kurdan dibe. Lê tiştekî wisa tune ye. Dewleta Tirkiye Kurd nas nekirine. Ji wan wetirê Kurdên berê ne. Dewleta Tirkiye hêjî heqeten aqilê xwe naniye serê xwe. Di vê pêvajoyê de jî hewde de Kurdan bixapîne. Lê vê nîvro jî me ji we re bes kir bi tevî mîvanê min. Remezan Kerîm pêvajo, hakîmiyeta pêvajo aniha di destê Kurdan de ye. Hem li İmraliyê, hem li Qandîlê, hem li Ewropayê, hem li Rojavayê Kurdistanê, hem li Başûr. Bi temamî Kurd di daxwazê xwe ên netewî de bûne yek. Di derbarê Rojavayê Kurdistanê de çi dixwazin pir zelal e. Dewleta Tirkiye bi mehan zorê li İmraliyê kir ji bo ku navê Qesedê bilêv bike ji bo tevlî vê banga 27 Sibabetê bike. Lê nebû. Öcalan bi tu away navê Qesedê bilêv nekir, negot ketiye nava banga min a esasî. Tayyip Erdoğan ket devrê got ez heyeta komîsyonê naşînim İmraliyê. Neşand ji ber vê yekî ew qasa dereng ket. Komisyona meclisê neşand İmraliyê. Di dawiyê de Dewlet Bahçeli derket isyan kir got eger hûn komisyonê neşînin ez ê bixweherim. Çi bû Tayyip Erdoğan mecbûr maşûma gav bavêje şand. Dîsa jî çi kirin ji Öcalan tiştekî di derbarê Rojavayê Kurdistanê de ku menfaeta Tirkiye tê de hebe bi dest nexistin. Rewş çi aniha? Rewş ew e rêveberiya xwe ser Rojavayê Kurdistanê li ser piyane xweser e xwebixwe rêva dibe. Di qada navnetewî de dîplomasiyê dike, xwedî îtîbar e, mekteb, zanîngeh dixebitin, aborî dixebite, sedî heştê petrola Sûriyê dibin kontrola rêveberiya xwe ser daye û dewleta Tirkiye lê dinêre dibeheje. Ji destê wan tenê tiştekî tê. Tehdît gev. Du hefte berê êrişê xwe dîsa amade kirin, wesayîtên xwe ên zirxî, ên şer şandin serê Kaniyê, Cerablusê û Mimiçê û her wiha li Efrînê rêkirin wan de re. Me nûçe çiyê kir, me hazir kir derketin gotin na ev şandina normal e, a asayî ye, haziriyekî me taybet tune ye, ne wisa ye. Çeteyên wan hevan na. Binêrin, ez ji we re tiştek bêjim. Bi sedan na, bi hezaran çeteyên dewleta Tirkiye hene ji Efrînê bigire heta Mimiçê, Cerablusê, Babê, Ezazê. Ew Bakurê Sûriye temamî dibin kontrola dewleta Tirkiye de ye, nedane Colanî. Ev êrişa li Helebê jî niha Heleb jî xistine destê xwe. Hukmdariya Colanî yani hukmê Colanî û çeteyên Colanî li Şamê tune ye. Derew e. Ez fehm nakim, ez fehm dikim. Ez ji we re bêj sebebê wî jî bêjim. Ez bêjî bînim ser ekranê meqsed hevalê me bizin ez behsa çi dikim. Heva ez fehm dikim. Niha Qesedê derdikeve dibêje hêzên hikûmeta demkî êrişê taxê me kirine. Ez fehm dikim çima dibêje. Normal e.
devleteki veke devleta Türkiye nikare veke hedef nişan bede. Çünkü qesede rabe bibêje hêzên devleta Türkiye êrişîme taxên Helebê kirine ev dibe sebeba şer, dibe îlankirina şer veya li gorî berjewendiyên Tirkiyeyê. Şixa Tirkiye tiştekî wisa dixwaze. Tirkiye dixwaze behaneyekê hincetekî bibîne ji bo şer derbixe bi Qesedê re. Ji bo Qesedê weke dijmin îlan bike. İja Qesedê re bibêje hêzên dewleta Tirkiye, çeteyên dewleta Tirkiye êrişîme kirine yani usulen şaşe. Ve goterê yani hat fehm kirin. Wê demê mîna ku tu ji dewleta Tirkiye tu dijmin îlan bikî. Veya sûcbariyekî pir mezin e. Lê em dizanin ez naxwazim hevalê me rojnameger derkevin gotinên Qesedê dubare bikin. Ne rast e. Qesedê dikare bibêje ama em nikarin bibêjin çünkü em serî sed dizanin çeteyên colanê ê Şamê tu menfaetê wan tune, tu derdê wan tune herin êrişî wan her du taxên Kurdan bikin. Bi qasî 400,000 însanê me li wê derê ne, di vê serme û zivistanê de xwe ambargo heye li ser wan, tî û birçîne, xestexanê wan naxebitin, îlaç tune, derman tune, zad, xwarinkê me, avkê me. Çete naçin êrişnak. Dewleta Tirkiye mîta xwe, îta xwe, İbrahim Kalanê xwe, Hakan Fidanê xwe, Yaşar Gülerê xwe wezîrê parastinê şand çû Şamê. Hevdîtin çê kirin ez hay jî heme hevando. Hevalê me yê li herêmê agahî danime. Hevalên me ê li Şamê hene, ê li Helebê jî hene, ê li Rêveberiya Xweser jî hene. Ez ji we re behs dikim. Li Rêveberiya Xweser, li Şamê, li Tebqa Reqa Dêrhefrê niha rewşçî ez ê behsa wî jî bikim. Wê derê jî niha li vû tevgerekê însan rabûne ser piya xwe hezir dikin. Dêrhefir ez ê ser xerîtê paşê nîşanê we bidim. Noxteya herî dawî a Rêveberiya Xweser e digihêje Helebê. Yani di navbera Rêveberiya Xweser û Helebê de Dêrhefir heye çeteyên hikûmeta Sûriye yan jî çeteyên dewleta Tirkiye feq nake ew hat hev li hevin li wê derê digihêjin hev. Xeteriyekî mezin heye îşev li wê derê şer derbikeve ji ber ku çeteyên dewleta Tirkiye ji Helebê hatin, ji Efrînê hatine heta wê derê tev kom bûne û ê Rêveberiya Xweser jî Qesedê, YPG, YPJ komên din anha çûne Dêrhefrê. Li wê derê anha elniyekî şer amade bûye. Xeteriyekî ciddî heye ku şer bidome, dewleta Tirkiye niha dua dike, destê xwe vekiriye tiştekî dixwaze. Dibe bila Qesedê min sûcbar bike. Bila Qesedê bibêje çeteyên dewleta Tirkiye êrişê me kiriye. û dixwaze yani dixwaze Qesedê bikişîne nava şer. Ku ew jî ji wan re lê were. Ama tiştekî wisa Qesedê profesyonel e, siyasî ye. Ez dikarim bibêjim çeteyên dewleta Tirkiye êrişê Helebê kirine, êrişê taxê Kurdan kirine û rastê jî. Kesekî nikare berovajî wî tiştekî bibêje. Ji ber vê yekê rîca min ji hevalê me rojnameger ew e rastî bibêjin. Ne ku gotinên Qesedê dubare bikin. Qesedê dikare bibêje. Baş e em vêya dayên naliyekî ve erê. A din hevandan. Civîna wan çima bi ser neketiye? Civîna dewleta Tirkiye wan hersî xwedî gotinên berda yan jî însanên beredayên bêjin. Çûn Şamê ji bo çi çî Şamê? Di vê arîfeya serê salê da. İja behsa aborî û ekonomiyê dike. Çi îşê te heye li Şamê? Di vê sira mistaqînê de, vê zivistanê tu çi Şamê? Çima? Çünkü tişin Şamê re dibêjin we name şandiye ji Rêveberiya Xweser re we ji wan re gotiye hûn dikarin weke sê komîteyên cuda, weke sê yekîneyên cuda hûn dikarin tevlî artêşa Sûriye bibin yan jî hûn dikarin werin em bi hev re artêşekê ne ya Sûriya we bikin ji ber ku hûn zanin Rêveberiya Şamê nameyekî wisa şandibû ji Rêveberiya Xweser re me vê derê ji we re pêşkêş kir. Dewleta Tirkiye aciz bûye. Çûye şiyarî daye. Şiyarî daye Colanî. Çûye Colanî tehdît kiriye. Rêveberiya Şamê tehdît kiriye. Lê Colanî û Rêveberiya Şamê êdî natirsin. Pişta xwe dane Donald Trump, dane Amerîkayê, pişta xwe dane Erebistana Siûdî. Ji xwe pêdiviya Colanî û Rêveberiya Şamê bi perê Tirkiye tune ye çünkü ji xwe perê Tirkiye tune ye. Ya Tirkiye nikare xwe xwedî bike. Yani ji birçiya dimirin
رابن بوان امکانین خواه بچن شامه جنوبا راکن سرپیا تشتکی وسا تونه دولت ترکیه نا کنترل خواه یا لسر سوریه لسر شامه به تمامی واندا کریه ایوان نا بونه مانیاق بونه سابق روجاوای کردستانه هم آلیکی و داجون سر امرالیه زوره لرزدار اوجالان دکن دبیجن امان دبی تو قصده تبلیوی پروژه بکی پروژه 27 سباته یا قصده نکاره تبلیغ بکه یعنی اوجالان نکاره قصده تبلیغ بکه هزار جاری گوتی اوجالان دولت ترکیه دبی به مازوم عبدی ره بکه و دیالوگی الهام احمد ره روبرین روجاوا را بکه و دیالوگی اوه گوتنه اوجالان یعنی دبی جتشتکیش دستی منای ای من از برپرسیاری پکه من از چه ببیجم پکه دکه çünkü rexstina min saskiriye ez ava dikim ez xirab dikim baş e ya min e hemî militan jî ê min in ama Rojavayê Kurdistanê wextê ez di hepsê de ava bîye îşê me pê tune ye çünkü wê derê îradeya milletan heye ez nikarim milletên Rojavayê Kurdistanê bê per û bask bikim dibêje Abdullah Öcalan heqê me tune ye imkanê me hebe jî welew ku li cem min li cem wan îtîbarekî min ê pir bilind hebe welew ku gotina min li cem wan derbas be jî ji aliyê etîk ve mafê me tune ye çünkü li wê derê wextê ku hêzên ereban Daîş û çetên din El Nusra filan bêvan êriş kirin wan xwe bi rêxistin kir wan bi Amerîkayê re lehvatinekî çê kir li ber xwe dan sazûmaniyekî ava kirin ez ne li wê derê bûm îroj xwe re heremekî parastinê çêkirine ez rabim talîmat bidim û ez bêjim na hemî çekê xwe dayînin teslîmê wan çeteyan bibin ya tiştekî wisa tê aqilê kî mümkün ne van tiştan ji bîr bikin yani ne mümkün ji ber vê yekê hevan no daxwazên dewleta Tirkiye li Şamê pêk nehatin yani evet tişta ku meriv dikare jê derbixet daxwazên dewleta Tirkiye îro li Şamê neçû serî ciyê xwe nedît negihîşt adrêsa xwe lewma fitne fesadî derxistin êrişî her du taxên Kurdan ên li Helebê kirin Eşrefiye Şêx Meqsûd niha îtîmalekî mezin şer wê îşev jî bidome niha kuştî û birîndar hene bi qasî ku gihîşt berdestê me agahî hevde kes birîndar bûne jineke 45 salî şehîd bûye jineke ereb e li taxa Kurdan dijî qesede dibêje ez ne li wê derê me temamî kontrola her du taxan teslîmê asayişê kiriye binêrin radibin dibêjin pêşî qesede êrişê me kiriye mesela aqil heye mantık heye li Helebê rewşekî aqwasa hesas heyeta Türkiye apaya bilind li Şamê hevdî tina çê dike çi derdê qesedê heye here Helebê êrişê kî bike çima êriş bike çima çünkü dibêjin ew nabêjin asayişa Kurdan ya li Helebê dibêjin qesede dibêjin qesede qesede jî dibêje arkadaş ez ne li wê derê me yekê Nîsanê me bi hev re peyman îmza nekir erê piştî wê peymanê ez derketim mi çek û silahê xwe girt ez ji wan her du taxa derketime me asayişekî çêkiriye heta me bi hev re biryar daye me asayiş çêkiriye aniha ê ku li wê derê kontrol dike asayîş e ne ezim ez artêşa Sûriyeya demokratîk im eger ez û te bi hev re artêşekî ava bikin ez dibim beşek wê artêşê ê min îş û karê min tin ez naçim asayişa Helebê naparêzim pêk nayînim derdê min ne ye we dibêje qesede were em bi hev re artêşek ava bikin ya 100,000 askerê min heye ê te 20,000 te hebe temam e bîne em Sûriye ava bikin em mezin difikirin dewleta Tirkiye dibihece dewleta Tirkiye vê yekê naxwaze asla naxwaze Amerîka dixwaze mesela Amerîka aniha rewşa ku tişta ku qesede dixwaze Amerîka jî dixwaze ji ber vê yekê mazûm General Mazûm Abdî wî rojê di Aryan TV'de derketiye dibê ya pir xweş e wisa xwe bawer ya dibê heşt xalên peymana me hene yek xalekî heta niha nehatiye pêkanîn ji aliyê Rêveberiya Şamê ve dibê yek xalekî heye me eleqedar dike ew jî mesela eskerî ye tevlîbûna me ya nava artêşê ye ama ev hevalên me ê Tirkiye yani cîranên me ê Tirkiye hêzên Colanî ên Şamê dixwazin weke evveliyet
وەکێ پێشی mesela askerî hel bike ama dîst hej dibê nexeme dibe em ê çêkin em ê me pêşî bila bilgor dilê wan be pêşî em ya askerî çê bikin em ê tevlîbûna xwe çê bikin mesela ya acayip bixwebar e ama dîsa jî ew qebûl nakin wê rûyê Yaşar Güler heye yekî süper ehmeq e wezîrê parastinê ê Tirkiyeyê ye tenê tiştekî dizane yani zanîn zanyarî ilîm medeniyet tiştekî para xwe jê negirtiye tamam dibe qesede tevlî artêşê dibe lê em naxwazin weke komî tevlî bibe yani mîna ku efendiyê me ye em kolê bavê wan in naxwaze qesede weke komî tevlî bibe tek tek tevlî bibe îro jî derketine yekî dîsa beredayê Rêveberiya Tirkiye Ömer Çelikê çi ye yek millet yek al yek nizam çi di wê çarçovê nizam yani acayip tiştin hevanno min hakikaten min ji were nûçe amade kiribû ama ev mesele ket dewrê dîsa ez kamîzekim hevalê me dara jî li vê derê ez hema dara bigirim Heval bedran şev baş mala te mîr û qel ji hevala re negotiye hevanno em beriya serê salê ez pir dixwazim hêjmara abonê me biçe 30,000 ji kerema xwe re hevalê ku nebûne abone ji bo xatirê hemî temaşevanan ji bo xatirê her tiştê ku hûn hez dikin jê hema bibin abone bibin endam vê kanalê em pêş bixin ez zanim gelek heval di nava we de cara yekem li me temaşe dike ez xwe bidim naskirin ez bedran dere 30 salê vî karê dikim YouTube'na lê rojnamegerî pêşkêşvanî rojê du cara cana sê cara hem belge film hem nûçe ji were pêşkêş dikim bibin abone em bi hevra vê meselê pêş bixin wê kêfa we jê re were hûn ê jê fayde bibînin ez ê jî fayde ji we bibînim milletê me jî fayde ji me hemiya bibîne min gotina xwe min reklama xwe kir dara anha gotin ya tê ez jî biçim nûçeya binêrim tu di derbarê vê êrişa dawî ala Helebê de çi difikrî ê min te li me godar kir te şîrova me godar kir ez dibêjim Tirk li Şamê bi ser neketin civîna dawiya îro de jî lew me çeteyên xwe xistin dewrê êriş kirin ji bilî vê tu çawa şîrovetkî şirovayek ku ez dibînim New York Times nivîsandiye dibêje New York Times çi dibêje dibêje Amerîka û Fransa deriyê hêrişê dewleta Tirk bû ser Rojavayê Kurdistanê girtiye îtir ew girtine yani ew xelas çi ye yani ew nikare dewleta Tirk bi te awayî hêrişî Rojavayê Kurdistanê bike tu zanî yani dema Rojavayê Kurdistanê dibêjin li Kobanî heta dige dêre jûre yani nikare bi çi awayî dibêje Amerîka bi vekirî bi Fransa re ji Tirkî re gotiye hûn müdaxeleya êrişî ser Rojavayê Kurdistanê bikin ve jî müdaxelê êrişî ser askerê we bikin eviye yani yek ev êriş girêdayî vêyekê didu ew êriş li gorî xwe ez dibînim girêdayî çi ye niha hûn zanin berî çend roja Amerîka bi hêzekî nêzî Ehmed Şerih ket evê de Tedmûrê de tu zanî dewleta Tirk zane Amerîka ji bo çi dikeve te Tedmûrê Tedmûr bi rastî jî ew e yani ew xeta ku İbrahîmî dibêjin yani Rojavayê Kurdistanê Tedmûr Tenef Durûz İsraîl yani ev di du roja de çênabe ama bi rastî jî ev hemû amadekarî ne ji bo ku ew sunûr bikeve destî hêzên ku nêzî Amerîka û İsraîl û hêzên nêzî bilên em bêjin Ewropa ne tu zanî û dewleta Tirk vêyekê dizane lê nikare pêşiye bê bigire tu zanî lê sînaryoyek bi êrişkirin ku êrişên hêzên Amerîka kirin du serbazê wan jî hatin kuştin berî çend roja me hemiya zanî tu zanî piştira berî du roja Amerîka rabû Urdenê re êrişek kir bey ku tiştekî ji Tirkî re bêje Tirkiye ayîdar bike yan tiştek êrişekî pir mezin kir ser wê derê tu zanî vêca vaya ji bo ku dewleta Tirk nikare tiştekî bike û dizane Sûriya de bi taybet nikare bikeve nav navenda Sûriyayê de ji bo wê jî dixwaze ji ber medyayê ji bo ew guşare zextê di nav medya Tirkî de dikevî ser wê xwe wela nîşan bidin hem êriş dikin û em ê awlo bikin ji bo ku gefê wan tu zanî ev mehekin pir gefê wan hene em ê êriş bikin her demê em bixwazin vêca ez girêdayî vêyekê dibînim ji ber ku xalê herî lawas ême Kurda Şex Mesûd e tu zanî ji ber ku çi yek berî sê meha me hemû zanîn li wê derê vekişiye yani qesedê bi resmî îlan kir ke em li wê derê vekişiyane hikûmetê tinê hêzên asayîşa tinê hêzên asayîşê li wê derê çeteyên ku êrişî Helebê kirine di aynî wextê de êrişê Swêdê jî kirine
bi çekê giran topbaran dikin bajorokekî Swêdê ew jî aliyê Durziyan dibe em يعني أنا مثلا تزاني مثلا كنا أحمد هيزي أحمد شرع دبيشم هيزي أحمد شرع يدي ملي خداي ملي أمريكا والسعودية تزاني والله عربي وردنا يعني لقوري وانا يعني دمشن او يريش يسا كردانا كان هنا هيزن كل الدلفة يا احمد شرع هيزن المجتمعية السوري كو دولة ترك حمود شقدار كرنا واول يعني او جي كارن مثلا بروبلما دربي خينن از باورم لا باشا روجه دا او هيز ورن كنترول كده di şerê îşev de ez wek agahî bêjim anha ev agahî li tu derekî tune ye me ji hevalên xwe yê herêmê agahî wergirt ku gelek çeteyên dewleta Tirkiye anha dîl hatine girtin di destê asayişa taxên Kurdan ên Helebê de ne gelek li wan li xwe bikur hatine anha wesayîtê wan ê zirxî jî hatine destê serkirin kontrola şer di destê Kurdan de ye lê em bizanibin ku şer didome agahiyekî din jî bidim hevala çeteyên dewleta Tirkiye pêşî êriş dikin xwe amade dikin eger bikaribin bi pêş bikevin ji xwe pêş dikevin eger bikaribin wan taxan kontrolê bi dest bixin bi dest dixin eger nikaribin çi dikin diçin bi rêya walî banga diyalogê dikin anha banga diyalogê kirine asayişa Kurdan dîsa bi rêya walî bi wan re ketiye diyalogê alîkî de hem şer didome hem jî diyalog baya wekî agahî lê ew êsîrê wan anha destê asayişê de ye راستا تزاني شتك هي جرام ببينن هركس في كزانه دولة ترك جي زانا دولة ترك نبا بخدا او تشتو متيدتين ام ناسكن حتى دشن لازق يجي يعني يوم راستيك وانا نكار اللي عم بالي كل ده بالقبضان وانا بتقوى يجبرك وانا دعسك دابون دير زور دابون د اوي دابون د رقه دابون تزاني سريكاني وادرا دا تزاني جل هركس نزاني بما راستي هي الفيدر حموجي مشري وانا كري حمو ربيانا تزاني وچاخي دولة ترك جي آري كاري دكرن تزاني يعني أبا مثلا هنكي باو تشتاي خو أو دبينن تني دولة ترك تزاني دولة ترك نبا نكارن تجاري بايا تجاري برخوا بدن جبركو تام اسكا شيخ مقصود يعني جركك يا خاص بتشي كنا ولا يا هيزي وان حمولة علبة هيزي وشتين دولة ترك حمود علبة دانا على دست هتا شيدا تنية بلكي هذا كان حزار كسك من اما يعني دردورا بيجي قال لي دي ساجي نوير كابن نافتا في كوردا دال بيدر يعني جرى هركز بيكي ببينه anha li Qamişlo li deverên cuda ên reveberiya xwe ser gelek însan rabûne ser piya dixwazin ber bi Helevê ve biçin lêbelê ew dêr hafrê li wê derê hem çete hatine û hem jî qesede çûye wê derê hatine hemberî hev milletê sivîl tenê anha dikare rabe ser xwe weke çalakiyên protestûyî ji bo piştgiriya xwe nîşan bide li her derê tiştekî wisa heye ez bawer dikim li Şamê jî însan rabûne ser piya anha tam wexta wî ye dizanîn dara anha tam wexta wî ye ku li Bakurê Kurdistanê li her derê dunyayê ku derê Kurd hene rabin ser piya dawa statûyekî tam ya rojava bikin bibêjin êdî em kerixîne em aciz bûne sibê heta êvarê ew tê êrişê me dike ew me tehdît dike ew gef li me dixwe êdî em dixwazin dawî li vê rewişê bînin em statûya xwe ya navnetewî dixwazin anha tam wexta wî ye ama çawa tenê bi serhildêrên li Qamişlo têrê nake li Hewlêrê, Silêmaniyê, Rojhilatê Kurdistanê, Bakur her derê anha millet rabe heqeten îşî hefteyekê netewên yek bî acîl li hev kom dibe çünkü serhildanê pir ecêb çê dibin û statûya Rojavayê Kurdistanê hema teslîm dikirin em nizam tu fikra te çi ye yani tu wext tam wexta wî ye yani ne mübalağa ye ne bu والله زاني براستيجي يعني استرى بيجم اگر ام خدنگ نكن براستيجي كسر ما دنگ نكت زاني ام خنبن زاني يعني ام دبيجن دمام خابن ام دنگ قدر بخينن بچا خير كستناز دك انا مثلا نامر بدنگي رونن وناني خوب خونو بيجا كردستان بلا چي بباو چي ببا تشتي ولو در دنيا دا چنابت كس ناي اشترى بيجا
يعني ورا من اشترى كردستان كابن قالت وجود اخوها يعني بونا اخوين بونا اخو بدي ناساندن ويتشافي يعني براستيجي يعني بس يعني او خاص يعني ظلم السرقل كرد تكرن يعني فاس لوغانا بوانا يعني بدنجي ام نكارن تشتكي بجان تشتكي براستي قال ايدي herkes yani bir taybet dem partij yani براسي بره دنگه کی زلال ویدر البرلمان تو باخ بيجي ام كردنو ام جوا فرق يعني ام ملتك يدنا وام جي ازادي خود خوازن خلاص يعني Tamam. Ez heman uçe zub bixunim hêzên ewlekariya navxweya Helebê yani hêzên Kurdan ragihand ku wan êrişa çekdariyê hêzên hikûmeta Veguhêziya Sûriyê li bajarê Helebê têk biriye. Hevan loçeya ku mejbara got ew dibêjin hêzên hikûmeta Veguhêz ew bawekî fermî daxivin. Lê di rastiyê de çeteyên dewleta Tirkiye. Navenda ragihandinê yê hêzên ewlehiya navxweya Helebê di derbarê bû yerê de aniha daxuyaniyekê daye. Çi heye di daxuyaniyê de? Di encama êrişê de 17 kes birîndar bûne. Di nava wan de endamên hêzên ewlehiya navxweyî hene, hevalê wan hene ê li Helebê. Jinekê bi navê Fetwa Muhemed El Kurdî 45 salî ye ji PKK Erebe şehîd bûye. Başnavê wê çima Kurdî ye nizanim lê 45 salî ye şehîd bûye. Gelek şehadetên din jî hene lê navê wan heta niha negiştiye berdestê me. Di vê naberê de komên çeteyan kom bi kom dîl esîr hatine girtin di destê asayişê de ne. Erebê wan hatine çek û silahê wan hatine destêserkirin. Hêzên ewlehiya navxweya Helebê destnîşan kir wan di çarçoveya mafên parastina rewa de bersiv dane çeteyan. Hevalên me yê herêmê ji me re ragihandin ku çeteyên hatine girtin bi temamî di kontrola dewleta Tirkiye de ne. Hêzên me hewldana êrişa tirsonekiya komên girêdayî dewleta Tirkiye têk birine. Em amade ne li hember her gefî li hember her tehdîtî li ser piyan bisekinin milletê xwe biparêzin dibêje asayîş. Wekî din hevanna. Vana tiştê giringin. Bi çekê giran Rwangey Sûrî ji bo mafên mirov nivîsandiye dibêje înternet li her du taxên Şêx Mexsûd û ew ê birîne ser wana. Qet kirine. avê dibirin, elektrîkê dibirin, rê dibirin ji bo ku xwarin neçe. Armanca wan ew e milletên me yê her du taxan mecbûr bimînin koçê Rojavayê Kurdistanê bikin. Belê. Demografiya Helebê temamî bikeve destî wan. Dewleta Tirkiye ji hebûna Kurdan li Helebê nerazî ye. Heleb Ji ber ku ew ê dijî heye yani ew Kurdên me yê Hefrînê piraniya wan e çûne te Şêx Mexsûd tu zanî bêjî ji ber ku dixwaze hêj wana li Hefrînê de dûr bêxin tu zanî tiştekî wilo jî yani sînaryoya wan e pir hene sînaryoya wan e pir hene dixwazin bûye awayî hêj wana hemû derkevin Şêx Mexsûd ji ber ku tiştekî dijî heye yani dixwazin wê derê gelê me derbixînin yani tu taxên mezinin xaniya wan e ji xwe re zaten azir bê pere dikevin nav xaniyên Kurda da. rast e Türkiye êrişî Kurdên Helebê kir erê ez viya daynim ser ekranê niha di derbarê Helebê de di derbarê bibore Efrînê de tiştek bêjim ew dewleta Tirkiyeyê ku sibê heta êvarê zorê li Qesedê dike dibêje peymana dehê adarê bînin cih dibe merû bîne bîra dewleta Tirkiyeyê ku yek ji xalên girîng ê wê peymanê temamî girêdayî dewleta Tirkiye ye. Çi ye ew xal? Divê hêzên dewleta Tirkiye ji serê kaniyê Efrînê vekişin ew herem temamî bikeve bin kontrola hêzên Şamê milletên xwediyê erd xwediyê zeviyê xwe mal û milkê xwe bikaribin di nava ewlekariyê de vegerin malên xwe. Ev pêk hatiye na. Ev girêdayê Qesedê ye na. Girêdayê kî ye? Girêdayê dewleta Tirkiye. Yani ji ber vê dibêjim Na eval ben tu zanî em nikarin mesela ema hende tiştî ez dibêjim na mesela siyasetmedarê Bakurê Kurdistanê yani me dîtine gelek cara jî yani dû wa şeva televizyoneka Tirkî de jê re dibêje çi dibêje hûn li Reqa hene li Dêre Zûrê hene li Wadere hene hemû jî Erebin Kurd li wê derê tune ye ama ew bersiv nade bêje tamam baş li Efrînê salî 98 Kurdin li wê derê Ereb tune çima وهم العفرين او قال كرد الخستيه وعربات يخن جيوانه يعني
برسي بيقولوا نادن يعني جرجيرا بيجن مثلا دناف برلمانتو يجي يعني يك برلمانتاري اوي دبيجا اوي اي بارتي دبيجا لو هون حكمين نيفي وي كنت بيجن نابد لكري روجابا الودري هم عرب سني نوتواش عرب وهون دبيجن قرا او درب بكردستان اما برسم نادن قشك بيجن ايه تمام العفريني والبابي والوانا الجراب لوسين العزاز حمو كردن هون الودري دركب تمام هم الودري دركب تنجي اخوا نادارا لعفريني كرد هنا عرب هنا ابن درد دولة تركيا بدبي يعني نودو ند عرب بجي حق دولة تركيا تونه بچه داگر بکه او در ملک عربانه ملک کردانه اکی دبه بلا ببه اما سدی ست تشتکی هیتی زانین تو تشتکی وی آیده دولت ترکیه ننه داگر کریل ویدری هی دبه او درکم او دی کردن عربن او نیشوانه لمجلسی جی بسری ده سر ساکک gerek parlamenter ez van demin David bihîsim dengê xwe pir bilind derdixin. Hakan Fidan re dibêjin te peymana dehê adarê fehm nekiriye. Her elê kulîn bike tê de çi heye çi bi teva girêdaye çi bi qesedê ve girêdaye. Yani ji pêkanîna wî. Kî radbeş qesedê re dibêje pêk bîne. Tê çi manê pêk bîne? Benda çaran a peymanê dibêje sazî û tevgerên rêveberiya Xweser dibe tevlî dewleta Sûriyê bibin. حتی کو زمان وره ویدری حتی کو امورن ویدری هفت بندندن هنه دوی ورن پیکانین هبونا کردان دا دستورا بنگهین دایه و یرا کوشبرانه دموکراتیک بونا تمام سوریه قصده لحر دری سوریه ببه حاکم yani de meclise de temsiliyet و kev çe bebe tonki tişt heye de çe bebe her tişti gridana kasede. Yani ev ne hakkı nabe. Ana emzanın devlete Türkiye bahaneyan digere dara. بله بهانه دیگر هرتم بهانه دیگر جبر در دیوانتونه آن دیجی گله کردن دیجی هبونا گله کردن بله من yani herkes bir kez وانا تكرر يعني شي نا مسكن نا او خاصيلع ذكرن قال وان برشي قال ترك برشي دزاني ناني وانتو يبخون حمود رافل ولاتي خو دبيجن ولاتي كيما برخوش دبيجن ام بختورن تركن حمود رافل دزاني نها حمو بوقت فنابر نال فيلان مقوبه ترى كان بكي صد بينج خورت ترك تدعنا كورت نابجن ترك دبيجن ولاتي ماي ولاتي خلكيجي داقير كنا هيج درابن فيجاز بويتشي او حمود تشتكن لتجي كردانه نكارن يريشي بلغار كان نكارن يريشي روساب كان نكارن يريشي يونانستان كان نكارن يريشي اسرائيل كان نكارن كاش جبر كنتنا سنور منينه جبر كنت خارم مداخله كان قد امجي سنور ما شباب دناف نتوينيك بود ويش اخي نكارن اوجي كان يعني هوانو از همان نوچه کی جواره بخونیم هزین سوریه دموکراتیک قصد راگاند کوان روجلات دیر زوری رهبری پای بلند یه داعش گرتیه اعتراف کریه مکرهاتن نوی هنه قصد دیار کرد که او برپرسه پای بلند یه داعش لخوا مکرهاتیه که حتی نها تبلی زیادتری 24 چالاکین تروریستی بیه. yani قصد کرم که yani dibêjin mêzeke yani na bayel kudere têw diçin yani beliye de na wan da tênu diçin ev hemî girêdayê dewleta Tirkiye ême ji serî ve tut tiştekî bê dewleta Tirkiye nameşe êrişa li ser Kobanî a 2014 jî bi destê dewleta Tirkiye çêbû li ser Daişê. Daîş normal dünya alem dizane ku Musul dagir kir temam biryar bû berê xwe bide Şamê îşê wan bi herêma Kurda tune bû. Dewleta Tirkiye bi îsrar got ez vê derê herêma Kurda naxwazim. Dewleta Tirkiye zanî bû rêveberiyekê Xweser wê çê bibel vê derê. Berê Daişê da ser rêveberiya Xweser. Habar bedran ew tektikên şerjiyê ku bikartîne Daîş her hemû berê di serdemê dewleta Türk û Osmaniya da bikar anîne tu zanî ew tirs û kuştin û meselen şêwazên şewtandinê û hemû jî vana tim sedî sed aliyê mîtê da wana hatbûn perwerdekirin çawa êrij bikene çawa çi bikene yani belliye xwe herkes dizane me Ewropa jî nizane de yani ew wana Daişê perwerdekirin ew dewleta Türk
جبر كنت خواز بوي اواي حمو اوي كوجي بيجن ميثاقي من اللي هارن هاوليري بقرنو مصلي بقرنو كركوك بقرنو علبه بقرنو ايدي ام تين بيجن دنيا يا داعش بدريه مجبور نور الدنيا جمرات بيجن اي دوله ترك كرم كمن بدري دا وانا دالخين البدري اما خواستك وانا تشينا دولتا ترك بمليون دولار دان عشيرين عرب ين لربابريا خسر اوايا هبانو نوچek taybete hûn tu derekî nikarin bibînin. Vaya min ji deverekî pir taybet agahî wergirtiye ez ji we re bêjim dewleta Tirkiye bi milyonan pere daye êl û eşîrên Ereb ên li herêma xwe ser. Ez nabêjim kîjan herem ji bo ku ez kesî sûjbar nekim çima di rewşên awerte da sibê du sibê wextê ji Şamê êriş were ser rêveberiya xweser divê ev êl û eşîrên Ereb amade bin ku piştgiriya Şamê bikin. Sibê du sibê eger Amerîka destûr nede rêveberiya Şamê dewleta Tirk bi înîsiyatîfa xwe çetên xwe bixe nava hereketê ev êl û eşîrên Ereb ku pere ji dewleta Tirkiye girtine ew ê îja piştgirî bidin çeteyên Tirka. Vaya mijderekî çavkaniyekî pir bêbawer me agahî wergirtiye bila haya însanên me hebe. Ne hemî êl û Erebên êl û eşîrên Ereb ne hemî qismekî wan. Ez bawer dikim rêveberiya xweser van tiştana dizane. û divê merû hay xwe hebe. Di vê manê de. بله بله راسته یا دیجی او اول بدران yani mesela beri ku Esed her alvedere düşmüneki hafpar hebu düşmünü NATO Amerika wana bu Esed bu Rusya lura bu na idi gere mecbure devlete Türk vedere bele gere her na snuren kwa خلاص idi şey vedere ne maya ne Rusya maya ne خلاص Esed ma yani jibo ku gele Suriye jibo hamiyaji ya خوب فره ببنيدي خلاص şey vedere her şadık her دبي ولو كانوا يعني يا وتزاني يعني انها تزاني اگر تبين يا احمد شرعي الشرم دك او خاص بنابه احمد شرعي خبر ددنا تزاني يعني برزارو كتيه يعني تزاني مينا قال جاره تشا بابو زاروك يعني باب لجهه او خبر زاروك خويا تزاني لا ولو دكنا يعني حساب وقدر قيمته جينا نوان يعني اما ولو كان من سوري ولو كان قبولنا كان ولو بامولو نبت يا هم كيني الرول امرو نمره سسري خلكي دكنا يعني اوجي تزاني ترى بيجم نا اذي اوجي عجز من الفاغوتني وانا براستيجي تزاني راست جبر بس قال لك وانا تبينم يعني عربانا تبيجن يعني تبيجي شيء وهر ترك خوتين مينا وزير الدرب سوريا خبر در مينا سروكين ويا عيب جبو يعني زين تبيجن براستيجي Ahmet Bayram tiştekî rast dibêje dewleta Tirkiye gotiye trilyon em bijin bi milyona dolar daye ew ê Tom Barak li dîsa bikêrine hat. Yani dewleta Tirkiye nihat xwaze bi perê xwe hin tiştan bike li fayde nake. Pere heqetin fayde nake. Lê tiştekî heye em ji ciyê ciyîn fêr bûn Tom Barak na kî dibe bila bibe Amerîka binêrin. Endamên Kongre Amerîkayê di derbarê qedera Amerîkayê de biryaran dikin. Endamê Kongre Amerîkayê hemî daxuyanî dane dibêjin em ê statûya Rojavayê Kurdistanê nas bikin. Em piştgirî didin Rojava. Em wan lehengên Kurdan tu jar bi tenê nahêlin. Ev biryar hatiye. Ama tiştekî bîne berçavê xwe. Dema li serê kaniyê vekişiyan û dewleta Türk gelişkir. Wezîrê derve وزیر برهوانی امریکا دش کارکشا گو شاشه نای گرم دش کرده بردم جبو استراتژیک امریکا پر شاشه کی مازن hem şaşe û hem jî mêrik dibe rûyê min nagire ez biçim Kurdan bibînim ez bi kîjan rûyê her Kurdara bêjim merheba ne mümkün e ya dirjî mesela ew tombarekê xwe kokawî Erebiye yani herkes bizane ew tombarek bizanî Lubnanî Erebiye bizanî kokawî wê derê bêje însanekî pare ciye lê tiştekî te re bêjim belkî yanî hinde tişte dike lê dema eşkere bibe wê ew ke ne stop tu zererê dî gelê Amerîka tu zererê siyaseta Amerîka yani gere yani zû da
هەندێک ئەو چێ ببن ئەمە پاشتە دبینن ینی توزانی ئیسرائیلێ گازی ویکرد گۆ ئەو تشتێتوتکی هەمووژی لە دژی بەرژەوەندێمە و ئیسرائیل و لە دژی کوردان تو کارزیکێ بنێرن li bû Kemalê dîsa operasyonekê pêk hatiye hêzên ewlehiya hundirîn a Sûriyê li bajarê bû Kemalê ê derê zorê dest danîne ser hin mûşekên dijî balafiran ê ku ji bo qaçaxçîtî hatibûn amadekirin. Ev jî hêzên ewlehiyê bi ser malekî de girtine dest danîne ser hin mûşekên cureyê Sam heft. Jê re dibêjin Strela du. Ev füzeyên pir taybetin. Tu bavê ئەم jî ji hem bo dixwazin ew tuzanî dewleta Tirk ev füze danîwane dixwazin wê derê tayarên Amerîka pir tên çin Rojava û Esekê wadera de li Urdinê tên ser derê zora derbas dibin wana dixwazin wê derê tayarê Amerîka jî bêxin erdê dizanî ew füze mûze hemû dewleta ji ber ku aliyê dî dewleta Şîî a Iraqê ye tiştek derbas naba bi hezara bi sed hezaran esker û kamêra û tij li wî snûrî belav kirine dizanî ئەو بخواژی دەولەتە عێراقê niha li wan çeta pir ditirse dibêjin mîna Sûriya êrişê me bikin bi ti awayî ew karekî wilo nakin lê ku dike dewleta Tirk dane wan li hember balafirên Amerîkayê rast e. Belê yanî normal e dixwaze li wê derê bitirsîne Amerîka gel ku li wê derê hêzî nedixin destê me em nebin wê çaxê li wê derê li we têxin û eskerê we tên kuştin û êrişa ku li Tedmûrê berî çend roja ew jî di vê çarçebeyî de hat kirin. Yani hêzên ewlehiyê di malekî de çend hev destxistine dibêje yani ji bo qaçaxçîtiyê ye ew kesên ku hatine girtin girêdayî dewleta Tirkiyeyê muhaqqaq qaçaxçîtî dikin dixwazin wana bifroşin wan çeteyan. Rast e hedef balafirên Amerîkayê û dronên ku li wan dera digerin ew in. Wezeretê da zanîn ku wan dest daniye ser van mûşekan ji bo şopandin ji bo girtina hemû kesên ku eleqa wan bi vê mijarê heye karê wan didome. Ev jî hevan ez hema tiştekî dijî ji we re bêjim civîna Hakan Fidan, Güler û İbrahim Kalın li Şamê bi ser neketiye. Ez hema nûçeya çûna wan li wê derê bibêjim pêşî muhaqqaq haya we jî heye Wezîrê Karê Derveyê Dewleta Tirkiye Hakan Fidan ku sibê heta êvaya Rojavayê Kurdistanê tehdît dike gef lê dixwe Wezîrê Parastinê Tirkiye Yaşar Güler ku ji xwe dij pêvajoyê jî Serokê Mêtê İbrahim Kalın van deman gelek bêdeng e çûn Şamê paytexta Sûriyê di vê naberê de ez bînim bîra hevalan rayedarên tevgera Kurd dibêjin Yaşar Güler Hakan Fidan Ömer Çelik bi daxuyaniyên xwe li dijî pêvajoyê derdikevin. Vana hêzên dervey normê ê dewleta Tirkiye ne. Yani tevgera Kurd wisa pê nas dike. Îro berdevekî AKP derket got na tiştekî wisa tune ye. Dewleta me, hikûmeta me yek deng e. Hemî tiştê ku Hakan Fidan dibêje em dibêjin aydê me ye. Serokomarê me ya jî serokatiya me Tayyip Erdoğan temsil dike. Her tiştê ku ji devê Hakan Fidan derdikeve, her tiştê ku em dibêjin em li ser navê Tayyip Erdoğan dibêjin. Yani tiştekî ew qas vekirî dibêje. Ji ber vê êdî dara hevanno ew hevalên me rêveberên me ê Kurda ku dibêjin dewleta Tirkiye baş e pêvajoyê xweş bi rêva dibe lê hin hêz hene li dijin weke Hakan Fidan Yaşar Güler veya ne rast e. Dewlet yek deng e. Niyeta dewleta Tirkiye kifşe ye aniha hakimiyeta pêvajoyê her çend di destê Kurdan da be jî dewleta Tirkiye dîsa jî hêza xwe nîşan dide. Ez nûçê dixwînim li ser vê fikra te heye dara? Vallahi heval Bedran li ser vê dibêjim yani tiştek nîne bi navê bêjin yani ew ku di we gotina dibêjin şaşekî mezin dikin tu zanî dewleta Tirk tu zanî hemû siyasetê xwe li ser hebûna Kurda da dirêja. Ji bo wê kê jî ev şaşekî mezînê tiştekî bêjî ya hinek dizanî yani dibêjin problema navbera Baxçelî û navbera wî we hemû gotin ji xwe ne ya. Siyasetê wan heye siyasetê wan hemû jî
یەکە و کورد نەبن خودی ستاتیا و کورد تشتێکی بدەست نەخینن کورد هەر بندەست بن و هەر بندەستێ مەدابن ولۆ تشتێکی دیتنێت دەولەتە تورکیا استراتیژیەکی دنێژ بۆ خەیری بێژ بۆ گەلی کورتنێ yani ez xwe wilo dibînim. Rast e. Mesela qesede derketiye dibêje gavadin megot ji wara qesede nikare navê dewleta Tirkiye bikar bîne. Lê tiştekî heye dibêje êriş xizmeta dijminê Sûriye dikin. Dijminê Sûriye kî ne? Qesede nabêje Dewleta Türk yek dijminê dî tune ye. Ji ber vê yekê hevanno wextê ku em tiştekî dibêjin em vekirî dibêjin ama rêveberiya xweser qesede nikare mîna me vekirî bibêje. Tenê dibêje ev êrişên li ser her du taxên Kurdan xizmeta dijminê Sûriye dikin. Êdî hûn Tiştekî tera bêjim heval bedran tiştekî tera bêjim. Ha mêske İsraîl ket Sûriya de dibêje ez li virim hema belê min girtiye û bernadem. Ama mêske Türka mêske yani devlet ev devlet ya pir dûrûye ha. Ketî Sûriye'de dagîrkarî kiriye Efrîn girtiye serêkanî girtiye pir hatiye heta nêzî Elebê hatiye Bab girtiye Cirablus girtiye û dibêje ez tinim. Tiştek wê de tune gelê Sûriye yani. Zanî yani ew xas bêşerm e bêşerm. Tirsinok e tirsinok. Ez hema nûçeya lezgîn bi hevala re parve bikim. Wezareta Parastinê ya Sûriye dibêje me êrişê Qesedê nekiriye. Me êrişê Texan jî nekiriye. Şerê li Helebê aniha rawestiye. Dibe em ketine navberê me daya rawestandin. Çi bû? Dîsa em mafta derketin. Me got hêzên dewleta Tirkiye çeteyên dewleta Tirkiye êrişkiriye niha Wezareta Parastinê dibêje em ketine navberê me gotiye wisa nabe dibe şer bi temamî bisekine vê saetê de eger rast be em nûçe şerê li Helebê niha rawestiye ye. Lê em dizanin ku çeteyên dewleta Tirkiye berê xwe dane Dêr Hefirê. Ez niha xerîte tînim Dêr Hefir nîşan didim. Dara tu zanî Dêr Hefir ku dirê ye. Tam di navbera Tabqa û Helebê de ye. Li wê derê sînorê dawî yê rêveberiya Xweser e. Belê. Nava axa Sûriye'de ye. Ez ana xerîte tînim nîşan didim. Tu bawer dikî şerê li Helebê îşev bisekine? Valla heval bedran tu zanî sînaryoyên wane pirin yani dixwazin ber awayî ew kene ez bawerim eger ew heteşe jî problemê wane pir hene yani ez bawerim na yani di nav wan jî de belkî şer derkeve tu zanî yani niha rast dibêjî şerê navxweyî dibe ku navbera çeteya de derbike ve însan ji colanî û ji rewşa wî artêşa wî nerazî ne rast dibêjî. Ez sedî sed tera bêjim şerê navbera colanî û hêzên ser bi Tirkî niştîmanî Sûrî derdikeve tu zanî gerek gelê Kurd tiştekê bizanîbe. Herkes gere bizanîbe. Hêza niştîmanî Sûrî a ku dewletê Türk pêk aniye perwerde kiriye ew tu carî gurê xwe nadine Wezareta Derve ya ku heteşê pêk anî. Wezareta Bergirî a heteşê yani tu zanî ev gereke herkes vê yekê bizanibe. Ama dewleta Türk dixwaze bandor bike di nav wê wezaretê de di nav dewleta Sûrî de an jî bi temamî kontrol bike nê ez bawerim wê şerekî mezin di nav wara de çêdibe. Tişta ku mixwast ez bibêjim ji hevalara ev e. Binêrin her du taxên Helebê ev e Şeyh Mexsûd û Eşrefiye 400,000 însan li wê derê ne. Hem Ermenî hene, Asûrî hene. Paraniya wan Kurd in, kontrola asayişê jî destê Kurdan de ye. Elbet keç û xortên Ermenî jî hene. Xwestpartine wê derê taxên Kurdan ji ber ku eger aliyê din bin mala wan xirab dikin. Ev jî hevanno em dizanin vê êvarê em pê hesiyan ji vê derê ji Helebê komên çete berê xwe dane Dêr Hefirê. Dêr Hefir ev dere sînorê dawî ê kontrola rêveberiya Xweser e. Ev jî herêma çetiyan e ev herêma Qesedê ye. Li vê derê bi îhtîmalekî mezin niha çeperên xwe amade dikin tên hemberî hevûdû. Eger îşev bi selametî derbas biya baş dibû. Ez bawer dikim dîsa Amerîka ketiye dewrê.
ji ber ku êrişkirine ne rêveberiya Şamê ye. Bawer nakim. Tiştekî wisa tune ye. Dewleta Tirkiye çeteyê xwe xist dewrê êriş kir. Amerîka ket dewrê yan jî bi şiklekî dan rawestandin anha. Lê demborî ye. Ew ê hîza xwe dîsa biceribînin. Heta ku çû. Diceribînin. Heman müşkerema xwe ra Zani hinek sozdana heta colani hinek sozdana Amerika û Ewropa welatên dinê hevan bediran. Niha ez tozanî ez çawa dibînim. Ez li gorî xwe wilo dibînim ne ku ji ber ku hese de hêzekî baş ba niyetê wan baş ban tiştekî wilo zanî. Ama vekirî ji roja ewilî gotine heta em qebûl nakin êrişî ser hese dê bikin. Tu zanî? Êrişî ser Kurda bikin. Peyam dayê wan e. Colanî bê yekê dizane. Lê dewleta Tirk dixwaze wî bixîşîne nav vî şerî de. Tu zanî? Îro çûne cemwî meske a. Dewleta Tirk çûne Şamê pîra Rûdinên di eynî rojê de êrişî Kurda dikin li Şêx Mexşûd. Ji bo çi? Dixwazin bêxin şermezariyê de. Dixwazin bi wî awayî yanî bêjin ham li vir û li wê jî şer çûye hûn bêxin ser milê xwe bêje belê em şer kiriye. Lê dîsa jî welî xuya dike jî bi dixwînim vaya wezaretê de ew ê dibêje wezaretê bergirî ya Sûrî dibêje me ew êriş ne peygamî ye. Evan min ew çewlik avêt yani kêfa jê re nehatiye kêfa jêkî re nayê û zanin heqaret dike hema bibêjin binivîsîne ez qet ne mesele ye. Evan ji kerema xwe re zimanekî maqûl bikarbînin. Derdê me giran e. Dewleta Tirkiye êriş dike. Ji xwe min gotiye li rojata navîn dewleta bi tenê ku dijminî dike ji Kurdan re dewleta Tirkiye ye. Hevan ji kerema xwe re ev sîstema me ji we re got Li gorî min ez wilo difikirim heval bediran ê ku xebera jî bêje tişta jî bêje li gorî min tu car naavêjin derve. Tu zanî ji bo çi? Ji bo ku na hevalê wî jî tên dibînin. Ên hemû tên dibînin. Bila bibînin bi dilê xwe bibînin. Ya eger yani ji bo fayda kanalê me navêje baştir e. Lê mesele ew ê xirab dike. Îtîbara me xirab dike, huzûra hevalê me xirab dike. Mesela hevalê me dikarin di derbarê vî şerî de fikrê xwe bibêjin. Ez jî fikrê wan bînim ser ekranê. Vana me em dikarin çê bikin. Ama wextê ku kufrekî heqaretekî tê hemî hevalê me ku dinivîsînin meşgûl dibin, pêra meşgûl dibin. Halbuki rast dibêje dara go nedinê. Go nedinê. Bila were çi dibêjin bila bibêjin. Ê ya rastî mühîm e. Tiştekî din ji we re bi navê Kurdistanê bila dewleta Tirk û Türk jî bi xwe jî dizanin. Çiqa zînetewperistê bînin û bêjin em new Kurtinê hûn ya îro na subê. 10 salê dî neda 5 salê dî wê ew Tirkiye tu dibînî çawa li başûrê Kurdistanê herêm çêbûye serbixwebûna Kurdistanê jî li Rojavayê Kurdistanê li Tirkiye jî wê were. Nikarin pêşiya wan bigirin. Tik kes nikare pêşiya bê yekê bigirin. Bele zehmetiyaş mera pêşîtin pêşiya me zehmetî din ji ber ku ew ê xwe parê xwe hemû têxin dijminatiya Kurda ew dikin ama dawro jî em qazancı bikin ya. Alan mala te ava ji bo alîkariyê te ji bo hevalan Wilo xuya heval bediran li vê derê jî wilo xuya dike dibêje yanî hinekî sakîn bûye rewş li wê derê. Rast e. Ana rewşenekî sakîn e lê ev nayê manê ku şer bi dawî biye dewleta Tirkiye vê derê diranê xwe nîşan da. Melê başî nîvê şevê dema millet diçe razê êriş bikin her tişt dibe yanî. Dêrhafir. Ana divê merû li ser dêrhafirê bisekine çünkü ew dixwazin ew xeta ku me ji were got binêrin vê xetê avê xetê dixwazin bigirin. Xeta vê derê. Binêrin. Ev pozê li vê derê ê reveberiya xweser ev mîna poz bifikirin. Dixwazin vê şûma bixin heta Firatê. Dixwazin komple avê derê bibirin. Yani dixwazin kevin tevqede. Yani bu kurtasiyên dixwazin vî alî avê da nêlin me nêlin. Nehêlin. Reveberiya xweser jî çima ev dergirt ji bo bendava tişrînê. Bendava tişrînê heta niha pir hedef bû. Ji bo bikaribin vê derê biparêzin. Tiştekî wisa kirin. Baş e. Temame dara hevanno ji kerema xwe re ji bîr nekin. Kanala Gelek spas ji bo hemû hevala jî wekî din
tiştekî digot min tonkî nûçe amade kiriye hevan notişna be ez ê sibê ji waran nûçe pêşkeş bikim. Saeta me tijî bû ez naxwazim wê jî bigirim. Tu zanî heval Bedran cara miro dilê miro eciz dibe ew teng dibe yanî bema gere gelek Kurd bizanî be hêriş dibin bi rastî dawiyê jî werin rojê paş de jî werin ama yek giring em ê dawiyê serkevin ha em bi serkevin em bi rastî jî bi serkevin. Milletê Kurd bi ser dikeve şik û şûpa wî tune ye. Yani projek dereng lê mafê xwe netewî bi dest dixe, dewleta xwe ava dike, sedî sede. Yani şik û şûpa wî tune ye. Me aqwasa 5 sale ne 7 sale em ketine ser vê rê em diçin. Îro yek ji wan rojan e ev dewra ku em tê dane yeketiya netewî ava biye. Ji başûr heta Bakur Rojhilat êdî daxwazê me tev bûne yek. Ev tespît tê kirin. Daxwazên Kurdan yekin. Ev pir mîhîm e. Serkeftinekî mezin e. Bêca tiştekî te rabêjim heval Bedranî yanî ew jî heye yanî min emrê xwe de nebîhistiye yanî dijminê dijmina bi vî awayî bi vî zimanî Türk dikene yanî bikene yanî min tu derê dunyayê nedîtiye. Yanî mesela niha min tu derê dunyayê Ereb jî min nedîtîne wilo bêjin Kurd qehpene yan heqaret va gotinê wana dikin di nav cê sporê wana de yanî. Ecebin ya milletekî pir ecebin. Yani bi rastî ji hene cara jî fikrim yani vane qey bi rastî jî Türk nîne yani. Zanî çi ne? Baş e. Dara mala te ava gelek spas dikim ji bo tevlîbûna te hevanno ji kerema xwe re ji bîr nekin hevalê Gelek nebin spas. abûne îşev bibin abûne bibin endam jî ji bo endametiyê rûpela min a serekê ya YouTube'ê digirin wê derê linkek heye hûn pê linkê dikin wê derê hûn dibin endam. Endam yani katıl butonu. Katıl butonu ew ku derê dît pêlê dikin vê alîkariyê em dişînin ji hevalê me rojnameger ra. Nihal Bakurê Kurdistanê ekîba me çê biye li Almanya ekîba me heye li Rojava ekîba me heye dibe hûn bikaribin va însanê me xwedî bikin ku ew jî bikaribin vê kanalê xwedî bikin ku em bikaribin netewa xwe ji aliyê ragihandinê ve xwedî bikin. Xwedîkirin ji bo me esas e. Yani xwedîkirin nebe em nikarin xwe biparêzin. Mala we ava xatirê we silav rêz.